Dem baş ser çava. Baş im. Zor spas bo te. Bernamekî cê xwe da bi rastî. Spas bo te. Destxweşiyê li te dikim giyan. Gelek spas. Nizanim ez bînim rewşa rewşa Êzidiyan li Başûrî geleka baş e. Yani tu bêyî her ji serokê herêmê bigire û ji hikûmeta herêma Kurdistanê bigire û Kurd henî û em jî keyfxweş în wisa rêz li Êzidiya bide girtin û rewşa wan baş bîtin. Belê. Bes min rexne ku heyî. Ez nizanim ma her du mamoste ez bersivê çawa bersiva rexna bidem. Kerem ke. Yanî em hemî bêjin kurd êzidî kurdê diresenin û rast e kurdê diresenin û rast e ayînê wan jî gelekî kevne û resen e. Şehadeyê em kurdê dideyn. Bes ez bijim bila ew rewşenbîrên êzidiya û gel mîrî mihawila bikin van kurdên resen cilkên erebî ji ber bikin, egal ser berkîza da, egal ser xakî da û dizdaşê ereba bite korîn ta ku resenatiya wan careka dî law diyar bibîtin ji ku em keyfxweşî nekere we bikin û spas bi min şad. Zor spas bo te jî kak Kawa dest xweş peyama te gehişt. Emelê ji Şengalê li gel me ye Keremke Emel Xan. Emer? Emer belê Keremke Emer. Gel me nemaye belê. Kekê Xeyrî nizan kîşa di bersiva kak Kawayê bide. Tu dê bersivê bidî Keremke. Nizanim yanî gelek cara ev Ez bijim boçûna wî behs heta ê te tekê kirin. cihê xwe de ye jî bi rastî. Yê cihê xwe de ye û mijik êke heye yê cihê xwe de ye. Belê, Baweriya kerem min. ke. Gelek cara ev behs ê te kirin. Yanî ew cilkê yanî behsê ziyad ê te kirin û cilka ku êzidî kurdê rasa ne boçî evan cilka di ber xwe diketin. Ew ew jî berevtir behsê xelkê şingarê ne çunkî dijdaş û egal di ber xwe dikin. Her kesekî ji her parçeke Kurdistanê bitin. Li cihê Şingarê be noke heliya bû nemabû, ew cilik ji min re nemabû. Ji ber wê sedema ser wan de hatî. Ew te'da ji aliyê olî ve, ji te'da ji aliyê neteweyî ve, te'da ji aliyê civakî ve, ji hemû aliya ve, ji aliyê yê aborî ve, ji hemû aliya ve te'da li xelkê Şingarê hatiye kirin. Her baş e îro ke bi kurdî diaxivitin. Her baş e. Tenê Ya ev yanî eva hemû pêşçav nayetin ku ku kurdîniya xwe parastîn, ola xwe parastîn, filiklor, her her tişt ê kurdî resen li Şingarê de hatiye parastin. Bi taybetî Eva zimanê hemû xwe yê kurdî gelek ji zimanekî zimanê paqij kurdî, diaxivin. strana kurdî heta îro jî yanî em bi strana kurdî ya Şingarê dixurîn. Berî noke behsê vê çendê hate kirin. Em pê dixurîn ku xudan filiklorîn. Heke filklorekî me mabitin yê durist yanî wextê wextê dibêjin êzidî Êzidiya yê dibûyne hilgirêt yanî parêzvanêt êt kultûrê kurdî ew devera Şingar e. Para til devera Şingarî hatiye parastin. Filiklor, kultûr, kelepûr, ol, ziman, edebiyat her tiştê netewa girêdayî neteweyê ve girêdayî olê ve beratir xelkê Şingarê parastî. Ev tenê ji ber ku xelkê Şingarê viyaye xwe biparêzitin ji aliyê ji demê ço qesta Mûsilê dikir xwe bi hindek cilka biparêzitin û ma heta noke îro ke mayê bûye cihê rexnê. Baş e. Ev ê dê vî alî hêrim ez ê me alî diyê me. Îro li Dihokê, Hewlêrê, Silêmaniyê tu bo min jineke kurd bîne li sûkê biçitin ya genc bi cilêt kurdî. Hemû jik cilêt Ewropî ne. Yan cilêt erebêt xelî yanî bedlêt xelîcî ne. Heta îro vê deqîqê rojane tu çend dikana li Dihokê dê bînî cilêt kurdî yê jinka difiroşitin, çend dikana li Dihokê dê bînî cilêt kurdî yê Dubey difiroşitin. Êt xelîcî. Te çend zelam û te çend cihêl heyne li Dihok, Hewlêr, Silêmaniyê ku cilêt kurdî di ber xwe dikin hemû ji qat û rîbat in û cilêt Ewropî ne. Yanî Kurdê me yê vê derê yan cilê Ewropî ye yan cilê yan cilê Ewropî ye yan cilê erebî ye. Yanî ev rexne bo çi ev li xwe nagirin ku cilê ku ev ebaya xelî çi tê te ber xwe kirin. Ew zordariya hatiye kirin serê wan îro ewa xwe pê parastin. Vê derê ke zordarî nîne yê xwe bi xwe cilê biyanî û xelîciyê tînin dikene ber xwe. Ev xwe xwe cihê rexna me ye ji. Baş e. Dê du peywendiyên dumahîkê werkirîn. Aras ji kelek çî digel me ye kerem ke kekê Aras. Ev demê we baş. Dem baştir ser çawa? Min çawa min baş e. Gelek spas bo te sax bî. Xwedê ez bêjim qenala Badînan tu qet xwe cudayî nake. Belê. Dewlet tu zanî ji ber çi ye? Ji ber hindê ku kamîra we diyete kelewçî û kelewçî dê çap bike. Çunku tu kanalê dî îhtîmal bi kelewçî nadin. Belê. Û ez dişem pisyarî çînê zanî we dikim. Belê kerem ke. Ez bêjim. Êzîdiya çunkî me gelek mirovê yanî kirî vê me ne û em xirwe nabîn. Baş e ji ber çi hinde ferman serê wan hatiye? Ser diyanetê wê yan jî ser muşkila eşaîrî wê ye? Eger zehmet nebî cewaba me bide. Belê. Spas. Ser çavê min peyama te gel zor spas bo te kak Ehmed. Bibûre kak Aras. Kak Ehmed bi cayê gel me ji Şengalê kerem ke kekê Ehmed. Êvar baş. Êvarê baş tu ser çava? Çawan î baş im. Ser çavê min zor spas. Derbareyê bernameya me ala teqrîben 10 sal e em li Şingar em pêşmergeyî. Ev têbîniya vî biraderî berî vê yekî ser sebaret egalê û cilgê erebî. Baş ev 10 sal e jî em li vêrê em çi tazayî li ser nayê degirin û her ew li pisê dibe. Û me daxwaziya me dijî ew. Belê. Dişên daxwaziya me dikin. Heke babetî ve girêdaye kerem ke. Ez nisbet me em pêşmerge evet. Rojbê me 20 bi ew û gelekê bi zehmet e. Belê. Yake daha bernamecek ser pêşmergeyê jî nava xarê me daxwazê xwe gihandibane cihê bilind baş. Ser çava, ser çava. Zor spas bo te jî kekê Ehmed peyama te geşt. Belê kak ez nizanim dibêje kîşe bersiva kak Heso hes tu bersiva kak Arasî de ew fermanê bi serê wan de hatî dibêje ji ber çi bî ji ber her çende pîtivî bî xwe zanîbe ku ser bijin eşayîrî bî yan jî ji ber diyanetê bî. Na ew civakê ziya keftiye ber van karîsatan van kuştarên komayan van fermana helbet wek dîn wek civakgehekî taybet êzdî ne meselên eşîrî bûn fermanê fetwe jê hatin çima got gelek carî wextê Osmaniyê daxwaza Musulman bûna wan kir yan mezargehê wan talan kirin kuştin jinê wan birin yani ev ne meselên eşîrî bû meseleke dînî sir bû fetwe jê hatan wê dimayîn nivîsîn jê dimayîn. Ez dixwazim mesela biraderî got boçî niho Şingalî egalê danan. Helbet mesela qewmî negirêdayî cilka yani li Ewropa însan azad e çi gat ber xwe kir bes netewî te teparastin leşî de êzdiya ev netewa parastî bi gelek şikla mesela ziman zimanî tekstê dînê wan têkildariya wan û Xwedê bi kurmanciya dînê wan hemû bi kurmanciya ew ku netewa xwe parastin ziman folklor cilek wirbûne kultur rast bêjî bes hêdî hêdî ekî dir ya duê Kerem kin werin ez hemû parçê Kurdistanê girim. Kerem kin de biçine cihê dijî ne Êzdîne, kerem kin ne Mêrdînê, deşta wêran şerê. Kerem kin biçine nav Kurdên Sûriya, tev jî bi egal in, ne Êzdîne jî, Musulman in. Êzdî egal serê xwe kir lê ew tiştê serê wan de ma. Biraderê me egal serê xwe kir ew tiştê serê wan de jî çû bû Erebî. Ziman jî çû, dîn jî çû. Keltûrê xwe jî bîr kirin, zimanê xwe kirin, her tişt bîr kirin. Yani em bi vê hesasiyetê bi vê mîzana ya wisa hesas em nehewce vê pîvî. İnsan azad e. Ez nikarim bêjim yekî tu boçî egalê serê xwe dikî bo min nexweş e rastî. Yani devte giring ew e hesta te neteweyî devte bimînete. Yani Kurd Giringtir e ji ku çil ber te ye. Yani newazî tu Kurdîn çi cileke ber min de û çi cileke ber te. Em her du jî Kurmancîn û her du jî Kurdîn û em van zêde serê ku du nekîn êdî bes e. Belê. Ser axaftina te her gelek kes yanî vê gavê jî wekî dibêjin ku em azad in wekî wan hevala gotî û me Kurdistan jî azad dikirî gerê belê mixabin mixabin em peyvê Kurdî bi kar nayînin em peyvê Erebî di zimanê xwe de bi kar tînin hêşta nîva wekî dibêjin axaftina me bi Erebî ye. Ekîd ew jî 100 salê rast e. Her ev jî cihê rexnê bi rastî. Hêvîdarim em jî wekî dibêjin te gotî ne şert ew e cilê me em hestê xwe û bi zimanê xwe hemî wekî dibêjin bi cilê xwe jî heke bican bikine Kurdî hêşta çêtir. Em sifirin ser babetê xwe ku behsa kongrê bikîn. Gelo ew kongre dê ev kongre bi tenê bidin yan welbere kongreyek dî jî bête girêdan her li.